Tiştek di nava rayedarên Tirk de heye ku nikarin nijadperestiya xwe veşêrin. Bi çi awayî be jî nikarin daqurtînin û wê di ciyekî de biteqe, wê derxînin. Herî dawiyê wekî her kesî şopand, Serokê PDK'ê Mesûd Barzanî çû Cizîra Botan beşdarî sempozyoma Melayê Cizîrî bû. Li wê derê jî gotarek ji her kesî re pêşkêş kirin. Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî derket û got, Ev serdan û hatina bi vî rengî rezîltî ye. Serweriya dewletê hat binpêkirin. Ev êrîş e li dijî îtîbara dewletê. Ev gotina Dewlet Bahçelî ye. Ofîsa Barzanî bersiv da Dewlet Bahçelî û got ku ji me heye ku dev ji şovînîzm û nijadperestiyê berdaye. Lê belê hîna gurê boz ê berê ye û him jî xwe di nava eyarê pez de veşartiye. Ev mijar pir bû rojev û behsa wê hate kirin, ev daxuyanî bi giştî ji bo wê derketine. Omer Çelîk, berdevkê AKP'ê dibêje, Peymana yan jî peyama ofîsê bêhurmet, nijadperest û şovînîst bû. Ew bersiv dide ofîsa Barzanî. Her wekê wekî Wezareta Karên Derve yan jî Wezareta Navxweyî ya Tirkiyê dibêje têkildarî serdana Barzanî lêpirsîn hatiye destpêkirin. Serokkomarê Tirkiyê Erdogan jî got daxuyanî bêhurmet û berradayî ye. Me îzahet xwestiye, divê ev şaşî bê rastkirin. Berdevka dem Partî Ayşegul Dogan got hatina wî ango ya Barzanî hem ji bo pêvajoyê hem jî di warê dîrokî de gelekî girîng bû. Yanî hemû rayedarên Tirk ên sereke ji xwe gelekî di nav wan hatî nîqaşkirin êrîşî wê serdanê kirin. Di texmîna me de ew e ku di wê gotara Birêz Mesûd Barzanî ya li hundirê sempozyomê de navê Kurdistan hatiye qalkirin, ji ber vê çendê ev êrîş pêk anîne û pir behsa çekên yanî ew hêzên ku bi Mesûd Barzanî re derbasî Cizîra Botan bûne dibêje çima bi çeka hatine, çima bi vî şeklî derbas bûne û di heman wextê de pir behsa pêşmergeyan jî dikin û wan jî dixin nav de dibê lêpirsîn li ser wan hatiye destpêkirin. Ev mijarek pir ketiye rojevê de bîner neja û pir di nava çapemeniya Tirk de hum jî ya Kurd cihê xwe girtiye.